Belê temşivanên hêja em li mêhvana xwe ya stûdyoyê vedigerin ew jî Narîn Umer nivîskar wê mêhvana me bê. Me niha jî me mijara xwe me ji we re daxuyakirin ew jî revandina keça li Rojavayê Kurdistanê ji aliya Partiya PYD'ê. Tu gelekî bi xêr bê xwişka Narîn. Destpêkê de wek niha me di raporta xwe de jî me dît. Keç li Rojava Kurdistanê tên revandin ji aliyê Partiya PYD'ê. Yanî tu wek nivîskarek tu vê yekê ji aliyê xwe çawa dixwînî? Bi rastî ez jî xêrhatina we dikim û spasiya we dikim ser mêvendariya we ji min re. Ez dibînim ez dikarim bêjim meseleta keçê û tevlîbîna wê li hêzê çekdarî ez dikarim bêjim sê beş hene. Ez dikarim wan bikim sê beşa de. Beşê yekem keçê ku tê revandin. Bi rastî keçik dema bê revandin û bi zorê tevlî hêzê çekdarî bibe ev tiştekî ne baş e û cihê şermezariyê ji hemî aliya ve. Çima divê yek wextê herê dema herê berevaniyê bike, vî karî bike ku ne ji dil û can bê tiştekî nekaribê bike. Ya doyê tirs û sawî dike dilê û raman û canê malbatê bi xwe de vê tişt ev tişt dike ku koçberî pir bê. Ku xort û keçê me dê bavê we we direvînin û ji welat derêxin û ew jî pey we diçin. Ev dikê valebînekî dikê di Rojava de. Beşê dua ez dikarim bijim te gelek keçê me hene ew bi xwe ji dil û can diçin û tevlî wa dibin, va hêza dibin û canê xwe dikin qurbanê qurbana welatê xwe. Em serê xwe û bejna xwe ji wan re ditewînin. Beşê sêya ji va keça. Wexta bijim keç ez xort yanî keç û law bi hev re. Beşê sêya ji va keça kî ne yê ku niha amade ne ji dil û can tevlî va hêza bibin û berevaniyê bikin. Berevaniyê miletê xwe, gelê xwe, xaka xwe. Bes şert û mercê we hene. Ev şert û mercê we çi ne? Ku hemî hêz bibin yek. Hêzê hemî partiyan, her du encûmenan, yê hemî rêxistinan, heta yê rêxistinê civaka sivîl jî. Dema ku hemî bibin yek, ez dibêjim wê tev xortê me û keçikê me wê tevlî va hêza bibin, wê berevaniyê bikin û ji dil û can. Belê. Xanim Narîn yanî ez bi te re di vê yekê de bes heger keçê di bin temenê 18 salî de tevlî vê leşkeriyê bibin. Yanî tiştek baş e. Yanî li hemû dinyayê tê xuyakirin di bin 18 sala de tevlî leşkeriyê nabin. Ew zarok tên hesibandin. Raya te li ser vê yekê çi ye? Bi rastî ez ne vê tiştê re me ji ber yê kêmî 18 salî ew cihê wê dibistan e. Xwendegeh e, cihê wê perwerdeya civakî ye ya konevanî ye ya em dikarin bijin aborî ye jî. Çi dewletê cîhanê hebin kêmî 18 salî heta nayên tawanbarkirin. Dema keç ez nerîna min de dema keç herê cem va hêze û tevlî wa bibe ez dibêjim heqa ew bi xwe wa vegerînin. Cihê wê wek min gotî xwendeg medrese ne, dibistan e. Kengê xwendina xwe bi dawî bike, piştî ijdehê vija ew azad e, serbest e, tevlî wa bibe, tevlî wa nebe ev tiştekî dî ye. Belê. Belê. Ev tişt ez ne vê vê tiştê re me wek kes ez ne pê re me. Ez dibêjim nerîna giştî jî ne vê tiştê re ye. Belê. Niha niha rewş li Rojava rewşek muhric e bi rastî. Yanî êrîş ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ev grûpên tundrew tê kirin. Wê çawa heger em bêjin leşkeriya neçar em bidin aliyekî û biryarek bi vî şêwey werê lexûkirin. Wê çawa alîkarî ji aliyê milet wê werê kirin? Ez dibêjim gelê me yê Kurd Rojavayê Kurdistanê ne niha ji berê de heta niha amadekar e û têgihiştiye ku ji çi alî ve bê berevaniyê ber xwe de bike. Ez dibînim ji xwe em hewceyê hêzê çekdarî ne. Hêzê leşkerî divê hebin, yê çekdarî divê hebin. Lê ez dibêjim niha dem hatiye ku em bêjin piştî vê peymana Duhokê hêviyê gel belkî hindik in jî bes hêvîn wan çêbîne ku ev tişt herê serî ew dema ev hêza yekbî yekbûyî Çêbê wê hemî tevlî bibin. Dema hêz xwe bidin alîkî, ez dibêjim gelê me amade ye ku berevaniyê di ber xwe de bike. Çiqasî bandora xwe kir li ser vê rêkeftinê? Yanî wek va biryara ji yek alî. Em dibînin ha rêkeftineke di nav du aliyan de hatiye kirin. Encûmen her wiha tev dem. Yanî wek ev biryarê tenê ji alîkî tên derxistin. Çiqasî bandora xwe dike ser vê rêkeftinê ku cîbicî nebê li Rojava? Bi rastî ez hêviyê min hene ku herê serî ev peyman, ev rêkeftin wê herê serî. Çima? Madem niha Kobanê de pêşmerge û hêzên dî yê PK bi hev re kar dikin, bi hev re berevaniyê dikin, ez bi hêvî me ev ê herê serî. Yanî ez dibêjim ev encûmenê me, ev partiyê me, ev aliyê me hemî bivê nevê yanî dem boriye ku werin bêjin ev ê pêk bînê, ev pêk nayînê, ev ê li halê xwe çêke, li halê xwe çêke. Ev nema ez dibêjim nerînda min de dem boriye ku her yekî li halê xwe vê tiştê çêke. Ev peymanek heye. Ev peymana ha divê herê serî. Yê ku bibe serî ew e yê ku gel xwe bide dorê. Ew e hêza herî mezin. Û yê xwe bide alîkî û hinceta çêkê û tilama tilamekî şer nebînê yekî hir debînê ez dibêjim ew e yê ku wê paşmayî mînê û gel wê sibe wî tawanbar bike. Ji ber vê yekê ez bi hêvî me û nerîna min de wê yê ku ev rêkeftin imze kirîn wê bibin serî û demekî nêzîk de em ê hêzekî mezin bibînin û wê ev her du alî an ev her sê çar alî jî bibînin çawa xortê me û keçikê me yê çûyîn ji derveyê welat jî wê vegerin û wê tevlî wan bin û wê berevaniyê ber miletê xwe de bikin û di gelê xwe û axaka xwe de. Belê. Ji ber ku tu jî nivîskarekî. Yanî heta çiqasî nivîskaran rola xwe di vê kede li Rojavayê Kurdistanê dilîzin bi şêweyekî tê xwestin. Bi rastî ez dibînim nivîskar ji berê de nivîskarê me yê Rojava rola wan gelek baş e. Tevlî yanî nivîskarê ku nivîskar bî tevlî kes alîkariyê pê re nake. Ne partiyê me û ne rêxistinê me yanî her yekî ji xwe ji aliyê xwe ve kar li ber welatê xwe de dike û ev pênûsa he ez dibêjim pênûs û çek yanî her du bi hev re karekî mezin dikarin bi hev re bikin. Bes mixabin vê dawiyê tiştên nav me de çêbîne piştî ev meseleta rêxistinê civaka sivîl û ev yekîtiyê he hinekî êşa va partiya li me daye. Êşa ku parçebînê em ê werin wê bêjin wila bila nivîs yekîtiyekî nivîskara çêkin. Piştî demekî çend heyva ev yekîtî bê çend yekîtî. Yanî sedemê wê çi ne? Sedemê wê bi rastî sedemê wê gelek sedemê hene. Ez bînim sedema yekemîn ev ê gelek vê tevlî dibin ev dilê xwe negirin belkî ev gotinekî nexweş bê sêwiyê partiyan e. Ev sêwî wan e. Ser partiyan e yanî. Sêwiyê wan e yanî mesela yan ji dev partiya berdane yan tevlî wan e hê hê ew raman û ew mejî hê di serê wan de ye ev yek. Ya doyê gelek ev ê xwe din pêş ez dibêjim ne gelekî ne xwedî pênosa xurt in an mesela ew berjewendiya xwe ya kesayetî bêhtir dibînin şiya giştî. Ya siyan hinek jî hene divin divin yekîtiyê çêkin bes kes alîkariyê wan nake. Vêca niha ez tişta dixwazim ji van nivîskarê me tev. Em ne hewceyê niha di vî demî de di vî demî de di vê qonaxê de em ne hewce ne em yekîtiya çêkin û em rêxistina çêkin. Bila em hemî bi hev re yek nerînê. Ji rewşê re binivîsin. Em ser rewşê em ser rewşa xwe ya rojava em binivîsin. Em biaxivin, bila em hevdu bibînin, bila em deh li vê de hevdu bibînin, bila em 15 li Qamişlo hevdu bibînin, bila em hemî ne yek bin, xem nakin bes bila nerînê me yek bin, bila helwestê me yek bin. Bila hemî tiştê me yek bin. Niha Kobanê ji me re niha ya girîng ew e Kobanê ye. Dêrik e, Qamişlo, Efrîn e, rewş me re niha girîng e. Kengî me xwe serrast kir, kengî me karî em mafê xwe bi dest bixin, hingê çi rêxistin çêbin, çi yekîtî çêbin, çi komele çêbin, ev tiştekî diye. Xanim Narîn, ti axaftina te yî dawî? Bi rastî ez dixwazim spasiya we bikim û ji berî di sê înê, roja înê heftê mehê mehrecana helbesta kurdî li li Qamişlo çêbî û ez xelata mehrecanê dan min. Mixabin min nikarî ez amade bim ji ber li vê dê Ji ber koçkirina ahengek çêkirin ji ber koçkirina helbestvan Emerê Le'lê ez mecbûr bûm ez hatim vê derê. Vêca ez lêborîna xwe ji hemî mêvana û komîteya amadekar dikim û ez vê xelatê pîrozî we hemiya dikim û yê gelê Kurd. Te jî pîroz bê xelata te gelek spas. Te li stûdyoyê me re amade bû ji bo şîrovên te. Spas Narîn Omer nivîskar tu bi me re bûyî gelek spas.